Li her cihekî bene dem baş, niha demê pêşkêşkirina bultena demjimêr şeş e û destpêkê de jî ser nûçe. Şandek ji Desteya Danûstandkara Sûriye bi şandeyê navdewletî ji bo Sûriye Geir Pederson re civiya. Emmanuel Macron Serokê Fransa dibêje berdewam Fransa wê bi parastina ewlehiya gelê Kurd li Sûriye û Iraqê pabend bê. Grûpên çekdar yên li Efrînê dimînin di kiryarên nemirovî de berdewam in û herî dawî jî grûpa El Muntasir Billah li navçeya Bilbilê çendîn kiryarên nemirovî encam dan. Donald Trump Serokê Amerîka ragihand ku dem hatiye Amerîka danpêdanê bi serweriya Îsraîlê bi ser Colanê de bike. Dubare silav. Îro serkeftin li ser rêxistina terorîstî ya DAIŞ'ê li rojhilatê Çemê Firatê hate ragihandin bi bilindkirina alên pkk û wêneyên serkirdeyê wê. Îro li navçeya Heqil El Umer ya gundewarê Dêrezorê çekdarên Sûriyeya Demokratîk di kongreyekî rojnamevanî de serkeftin li ser rêxistina DAIŞ'ê di Dawîtirîn pêgeha DAIŞ'ê li Baxozê ragihandin. Bûyera balkêş ya vê carê bilindnekirina wêneyên pkk û serokê wê Abdullah Ocalan berûva jiyê dema ragihandina rizgarkirina Reqayê ku wêneyeka mezin ya Ocalan hatibû bilindkirin û di wî demî de jî ew yek bû cihê nerazîbûn û rexnekirinê. Ya herî balkêş di merasîmên îro de sirûda Ey Reqîb hate pêşkêşkirin. Şandek ji Desteya Danûstandkara Sûriyê bi şandeyên navdewletî ji bo Sûriye Geir Pederson re civiya. Îro li Riyada paytexta Siûdiye şandek ji Desteya Danûstandkar ya Opozisyona Sûriyê bi şandeyê navdewletî ji bo Sûriye Geir Pederson re civiya û rewşa Sûriyê û pêşhateyên dawî û pêvajoya danûstandinan û çareseriya siyasî hatine gengeşekirin. Şanda Desteya Danûstandkar ji Nasr El Herîrî, Cemal Silêman, Sefwan Ekaş, Ela Erefat, Abdullah Fehed, Fedwa Ecêlî û Hewas Egîd nûnerê Encûmena Niştîmanî ya Kurd li Sûriyê di nava desteyê de pêk dihat. Roja 21 ê Adarê tevî ku PYD li Rojavayê Kurdistanê desthilatdar e lê cemawerê Kurd yê niştîmanperwer gotina xwe got û tevlî rêbaza Encûmena Niştîmanî ya Kurd li Sûriyê bûn ku rêbaza Mela Mistefa Barzaniyê nemir e. Ji dema ku Kurdên Rojavayê Kurdistanê cejna Newrozê pîroz dikin û derdikevine nav sirûşta Rojavayê Kurdistanê û berdewam alên Kurdî li Rojavayê Kurdistanê bi ser çend alî û cih û komekê de dihatine dabeşkirin, lê Newroza îsal gelek cuda bû ji Newrozên borî. Duh roja 21 ê Adarê tevî ku PYD li Rojavayê Kurdistanê desthilatdar a, lê cemawerê Kurd yê niştîmanperwer gotina xwe gotin û tevlî rêbaza Encûmena Niştîmanî ya Kurd li Sûriyê bûn ku rêbaza Mela Mustafa Barzaniyê nemir e. Ji bajarê Dêrikê Newroza gelê Kurd li Rojavayê Kurdistanê dest pê kir û bêhtira bajar û bajarokên Rojavayê Kurdistanê li xwe girt û tevaya gelê Rojavayê Kurdistanê bi dengê bilind di rûyê PYD bi derketina xwe ya berçav di roja Newrozê de gotin belê bo rêbaza Barzaniyê nemir. PYD ku tevaya dam û dezgehên Rojavayê Kurdistanê di destê wê de ne û berdewam Newroza xwe bi rêxistinî dike û derketinê li ser xelkê Rojavayê Kurdistanê ferz dike, lê Newroza îsal gelek cuda bû ji Newrozên salên pêştir. Ji ber xelkê Rojavayê Kurdistanê tu hesab bo PYD û Newroza wê nekirin û ev çend dide xuyakirin ku xelkê Rojavayê Kurdistanê ji sirûd û hitafên PYD têgihiştiye û zanin ku ew bo Kurdistanê nakin. Li tevaya cihên ku ahengên Newrozê ji aliyê Encûmena Niştîmaniya Kurd li Sûriyê ve hatine lidarxistin, xelkê bi awayekî berçav rû li cihê ahengê kirin û dilsoziya xwe bo rêbaza kurdayetiyê ya rasteqîne dane xuyakirin û razî nebûn ku di bin siya PYD û çekdarên wê de Newrozê bikin. Ahengên Newroza ku duh li bajar û bajarokên Rojavayê Kurdistanê hatine lidarxistin, ew çend derxistin ku êdî tu bihayek ji PYD re nemaya. Û êdî xelk bawerî bi gotin û şearatên PYD nakin. Serokê Ferensa dibêje ku berdewam Ferensa wê bi parastina ewlehiya gelê Kurd pabend bê û got ku şerê DAIŞ'ê. Wê bi dawî were Emmanuel Macron Serokê Fransa ragihand ku berdewam pêştevaniya gelê Kurd kiriye û piştî şerê DAIŞ'ê jî Fransa wê bi parastina asayîş û ewlehiya gelê Kurd pabend bê. Ji ber gelê Kurd hevpeymanê sereke bû di şerê dijî terorê de. Herwiha Macron got ku derbarê rewşa Sûriyê û navçeyê bi giştî ew ji biryarên Donald Trump Serokê Amerîka razî ye. Dildar Bedirxan nivîskarê Kurd taybet ji Erkî re ragihand ku grûpên çekdar li nahiya Bilbilê ya Efrîna Rojavayê Kurdistanê xaleke pişiknînê bi mebesta dirustkirina astengiyan ji bo Kurdên Efrînê û wergirtina pereyan danîne. Jêderekî eşkere kir ku di çend rojên borî de grûpên çekdar li nahiya Bilbilê ya Efrînê xaleke pişkînînên dikin, tengiyan ji wan re dirust dikin û gotinên dûrî rewiştiyê arasteyî wan dikin. Dildar Bedirxan taybet ji ARK'ê re ragihand ku xala pişkînînê ya Firqeya 23 û Mu'tesem û polîsê sivîl li nahiya Bilbilê ya Efrîna Rojavayê Kurdistanê xaleke pişkînînê bi mebesta dirustkirina astengiyan ji bo Kurdên Efrînê danîne. Her wiha Dildar Bedirxan ji ARK'ê re da zanîn ku grûpên çekdar dema bişkinînê encam didin, astengiya ji bo jinan durist dikin û di gotinên dûrî reweştiyê arasteyî wan dikin û her wiha mobaylên wan bi bahaneya pişkinînê desteser dikin. Bedirxan got jî ku di çend rojên borî de çendîn haletên dûrî mirovatiyê li navçeya Bilbilê ji aliyê grûpên çekdar ve li dijî welatiyên Kurd durist bûne û ew grûpên çekdar Gujmên hezar leyreya Sûrî ji welatiyan bi zorê werdigirin pê ku sedema wergirantina pereyan bi nexuyanê kirin. Her wiha Bedirxan tekez kir û got ku çekdarên wan grûpan destdirêjiyê dikin ser lawan û li wan didin ku ew ji ber kolawên Kurdên Efrîna Rojavayê Kurdistanê astengiya wan li dijî jinan û arastekirina gotinên dûrî reweştiyê ji bo jinan qebûl nakin. Ji dema ku grûpên çekdar derbasî Efrîna Rojavayê Kurdistanê bûne, û rojane kiryarên nemirovî, dizî, revandin, wergirtina fidyê, desteserkirina zeviyên welatiyan, sepandina pereyan bi ser welatiyan de li dijî welatiyên Kurdên Efrînê encam didin û herî dawê jî rêgirî li vejandina cejna Newrozê ji aliyê Kurdên Efrînê kirin. Belê, temaşevan Neja ji bo gotûbêjiyeke bêhtir li ser çalakiyên ku di du rojên borî de yên Newrozê hatine encamdan li Rojavayê Kurdistanê niha di rêya Skype ve Mamoste Ebdulkerîm Mihemed berpirsiyarê rêxistinî Rêxistina Giştî ya PDKS'ê li gel me Mamoste Ebdulkerîm Dembaş Newroza îsal bi çi rengî derbas bû, çi ferq û cudahiya wê Ji Newrozên salên derbasbûyî hebû, di vê Newrozê de gelê Kurd li Rojavayê Kurdistanê çi tekeziyek kir, nameya wî çi bû? Mamoste Ebdulkerîm zê pirsê dubare bikim, Newroza îsal ya ku li Rojavayê Kurdistanê li tevaya bajar û bajarokan hatî kirin, çi ferq û cudahiya wê hebû ji salên borî ku Newroz tê de hate kirin? Îsal welatiyên Rojavayê Kurdistanê bi wê derketina xwe xwestin çi nameyekê bigihênin? Weke xuya ye kêşeyeke teknîkî li holê ye. Heta ku kêşe were çareserkirin dê dubare hewl bidin biçim wekin Mamoste Ebdulkerîm. Li navçeya Şiyê ya Efrîna Rojavayê Kurdistanê bi dehan ji çekdarên Emşet ji navçeyê derketin û berê xwe dane herêmên di bin destê çekdarên Mertala Feratê de û li navenda bajêr xwepêşandanek ji bo piştgiriya Baxozê li dar ket. Li Efrîna Rojavayê Kurdistanê bi dehan ji çekdarên Sultan Murad Şah ku bi navê Emşat têne naskirin ji herêmê derket û berê xwe dane rojhilatê Helebê herêmên di bin destê çekdarên Mertala Furatê de. Jêderek taybet ji nava Efrînê ji Arkê re ragihand ku 22 yê meha Adarê bi dehan ji çekdarên Emşat bi çek û teqemeniyên xwe ku hejmara otombîlên wan derdora 15 otombîlî bûn ji navçeya Şiyê derket. Û berê xwe dane herêmê di bin kontrola çekdarên Mertala Furatê de. Li gor heman jêdara ku nexwest navê wî were eşkerekirin, ku tê gumankirin ku ew grûp berê xwe dane bajarê Babê, ku di heman demê de rewşa amadebaşiyê li wê derê hatiye ragihandin. Li aliyekî din li navenda bajarê Efrînê di heman roja Newrozê de Erebên Xoteya Rojhilat yên ku li Efrînê hatine bicihkirin xwepêşandanek li dar xist. Tê de bang li grûpên çekdar yên Efrînê kir ku bi hawara birayên wan li gundê Baxoz li Dêra Zorê biçin. Bi Dêr Zor كل يوم كل يوم في 1000 قتيل ما حدا عم يتكلم عنهم نحن منطالب كل الفصائل انها تتحرك تتحرك مشان ننقذ اهلنا بالباغوز. Li gor kesên ku di xwepêşandanê de diaxivin ku li wê derê rojane mirov têne kuştin û divê bi hawara wan ve biçin ku ew gund dawîtirîn baregeha DAIŞ'a teror bû. Ji ber nakokiyên li ser parvekirina berhemên diziya mal û milkên welatiyan, herdem şer û pevçûn navbera grûpên çekdar de derdikevin. Di dema dawiyê de nakokî navbera du grûpên çekdar de li herêmên Martala Furatê de derket û eger heye grûpên çekdar yên Emşet ji navçeya Şiyê bi hawara grûpeke alîgirê wan ve çûbin. Belê temaşevanê ja ez ê dubare vegerime cem mamoste Ebdulkerîm Mihemed berpirsyarê Rêxistina Giştî ya Partiya Demokrata Kurdistana Sûriye mamoste Ebdulkerîm dembaş Newroza te pîroz bê ku îro sêyem roja Newrozê ye. Ev Newroza îsal bi çi rengî derbas bû, çi ferq û cudahiya wê hebû ji Newrozên salên borî? Belê, Newroza we jî û temaşevana tev de ez pîroz dikim, welatê Kurd û bi taybet Serok Mesûd. Gelek spas mamosta. Newroza îsal ya vê devera me ya Kurdistana Sûrî li cem me, me wek partî biryar standibû. Teban biryar ya Encûmena Niştimanî bû. Bes wek partî biryara me ev Newroz li cem me istifta be. Ji me re, yanî wek istiftaê, em meyzênin ew xelkê ku digo wela encûmen nemaya, ENKSê nemaya, PDKSê nemaya, li cem me weke istiftaekî bê xelk tev de bibînin ino çi quweta me li ser rûyê erdê ye. Û we dît ez bêjim belkî kamêrvana ev tişt hemû gihande we li ser rûyê erdê. Baş e mamoste Ebdilkerîm, xelkê dema ku derdiketine Newrozê bi çi coş û xiroşekê derdiketin, dixwestin bi wê derketine gelek çi nameyekê bigihênin. Wellahî name li cem xelkê rastî roja Newrozê rojekî dîrokî ye li cem miletê me tev de. Bi derêya arkê de ez bi taybetîkî wilo spasîkî taybetî didime serkirdayê Encûmena Niştimanî ya Kurdî bi taybet serkirdayê me ku berî wê bi du roj sê roj e kes li malê xwe neraze. Yanî ez karim wilo taybetmendîkî bidim mesela devera alîya. Belê. Xelkê me digot wela alîya teng e cihê siyara nîne û kes nikarê herê. Hevalê me berî sê roj e Aliyat birine wê dê û rê vekirin û vîdyoat bela kirin ino kerem kin werin va rê vekiye û li her cihî bi vî rengê ha fa ev rastî heyecana ha li cem miletê me jî peyda bû madem serkirdayê me çiyê ENKSê bê çiyê PDKSê bê ino bi şev û ro dibazin ji bo newrozekî xweşik newrozekî bi rehetî ji miletê xwe re çêkin wa jî alîkar bûn me re ku derkevin dora Milet qiyadatê xwe yê encûmenê bê, yê PDKSê bê ku karibin kêf û şehiyê pevdûre bikin. Baş e ew komên ku di ahenga Newrozê de beşdar bûn, bêhtir ronahî xistine ser çi, çi pêşkêş kirin ji şano û stranan? Çi corêk bû? Komê me, belê. Teb'an Newroz rojekî tu zanê taybetmendiya Newrozê rojekî dîrokî ye, netewî ye di nav Kurda de bes komê me koma Narîn bê wela koma Zêwa bê wela ev komê me tev de jî bê li Serê Kaniyê bê li Hesekê bê heta torê Dêrikê. Belê. Ev kom tev de şano li cem wa hebû, dîlan hebûn, stranê qewmî netewî hebûn, dengbêj hebûn. Yanî kom hemû li ser Êş û azarê ku li ser kurdê me de derbas bûyî bi sedê salan. Yanî me me zan wela şanok li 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 devera Elaqosê pêşkêşî miletê xwe kirin ya çilo zulmdarî li ser kurda. Yanî ev dijminê kurda çilo zulm li kurda dikirin. Gelekî xweş bû, milet pê kêfxweş bûn. Rojekî taybetmendîke wê ye gelekî gelekî xweş hebû di nav kurda tev de. Baş e. Mamoste Ebdulkerîm çi astengî hatine pêşiya we heta ku Newroz bi rê ve çû? Astengî wek çi ye? Astengî muşkile, rêgirîkirin, têkdan meselen bo nimûne xirakirin. Niha Newrozê me yê em em hazir tê de li Dêrikê bê wala li Koçerata li Girê Spî bê û li Elaqosê bê. Van miletê Encûmena Niştimanî Kurdî layngirê Projeyê netewî kurdî yê meşrû'ê rêbaza Berzanî di çûyî li gelek devera hebûn. Yanî xelkê me çûbûne di aliyê Dehlê, li Heyaka, xelkê me çûbûne Helêq jî. Lê ema fermî resmî cihê me li Dêrikê bû, cihê me li Girê Spî li Koçerata bû, cihê me li Eleqosê bû, cihê me li Tirbespiyê bû, cihê me heta di herê Serê Kaniyê û Hesekê û li her derî cihê me tê. Di vê Newrozê de rastî ti astengî nehatin pêşiya layengirê me. Newrozekî bi rehetî çêbû, bê teşqele çêbû, bê meşakil çêbû. Heta em vegerine malê xwe jî em tiştekî nehisan. No Newrozekî tu karê bêjî bi rehetî derbas bû bê teşqila. Te dimeyzan di mîlada di mîlada bavê netewî Berzaniyê Nemir de hinek pirsgirêk hatin pêşiya hevalê me, cîhaz hate girên li deverekî, tehdîd ji hinekan re çûn nederkevin divê hûn gotinê nedin. Ema di vê Newrozê de rastî tiştekî wilo min bi xwe nebîst. Baş e mamoste Ebdulkerîm te destpêka gotina xwe de te got Newroza îsal Istiftaek bû. Ew istifta, eger tu behsa wê istiftayê bikê, gihişte çi encamekê di dawî de? Li cem min necaha meşrû'ê netewî kurdî temamî bû li cem me, seqlê me li ser rûyê erdê, quweta me li ser rûyê erdê, rexmê mezînê çiqa hevalê me, dostê me li derdorê me li Kurdistana Iraqê li Tirka lê em wek PDKS, ENKS te di meyzan miletekî ke û kesek ji vî welatî bar nekiriye li dora va mesrehê ku derê bi fermî hatî danîn miletekî li ser erda xwe ye, miletekî berdewam e li ser meşrû'ê xwe yê netewî kurdî, miletekî ku sebra wî heye, melel pêr çênabê, miletekî madem xwediyê vê sebrê ye, madem xwediyê vê Vê qenaetê ye ew milat li cem min ew istiftaa wî ino ez xwediyê projeyê netewî kurdî me û wê bigihê projeyê xwe yê netewî înşaellah nêzîk ne dûr. Baş e mamoste Ebdulkerîm, gotina te ji bo teve aliyên kurdî bi helkefta Newrozê ku derbas bû çi ye? Pêwîst e çi were kirin di pêşerojê de da ku Newroza bê em bêjin bi rengekî dî were lidarxistin? Belê, nama min ji ji her kesî re, bi tevayî aliyê kurdî tev de bê ferq û cuda, ez dibêjim xas îro we dît hevpeymana duwelî û Qesedê îro îlan kirin DAIŞ inha bû. Belê. Ez dibêjim di hala Sûrî, Rojavayê Kurdistanê tev de te dimeyzand ino berê xelkê hemû li şer bû. Hala siyasî piştguh kiribûn. Rexmê ev qana tiştê ku bi serê me hatî, girtina me katiba bê serkirdayê me binçav kiribin, hala siyasî neşat nebû. Ji ber berê Tehaluf Duwelî û Amerîka û taybet dewletê hevpeymanê tev de berê wan hala leşkerî bû. Madem DAIŞ xilas bû, ev bê em Kurd rastî qonaxekî em bikevin merhela duê, merhela dîrokî ye ji me Kurda tev de re. Hereka siyasî, kesê serbixwe tev de, Kurd tev de, xelkê devera Kurdistana Sûrî ku em karibin bi ecele wext, bi leztirîn wext nakokiyê çûçken bidine alîkî, teban ev naman bêhtir ji PYD û dezgehê wê nare ye, ew karibin erdîkî, rehetîkî çêkin, ew rehetî bibe. Pêşmerge kir, li Kobanê pêşmerge û şervanê Kurda kir, îro li vê dê qesedê kiriye ew necah hemû dikeve xizmeta meşrû'ê netewî Kurdî de. Fe em karibin vêna rastî li ser rûyê erdê em tev de Kurd tev de Kurd tev de bi yek bihêzî bi yek dengî em karibin quweteke xwe çêkin ji ber rastî şofîniya erebî kesê nexwaz ji bîr neke. Emnê va her çar dewletê ku li dora Kurda yanî wa ji bîr neke ku tevliheviyên nav Kurda de çêkin, em di vêna re şiyar bin, Kurd karibin yekrêziya xwe çêkin, ji ber qonaxa duwem weke Mecemîrkiya û Tehaluf Duwelî pirsî, ew mintîqa aram heke çêbê piştî wêna mubaşer wê di îdarekî nû hebê. Em hazir bin ji qonaxa vê qonaxa ser me de tê îdara nû madem di bin riayeta Amerîkî de ye Tehaluf Duwelî re em Kurd ji vêna re hazir bin. Nakokiyê çûçik bidine alîkî, merhela doyê merhela avakirina welatê me ye, aramî di hundirên welatê me de hebe, xortê me vegerin malê xwe, camiatê me vebin, welatê me ava bê, êno berê me li vê nabê, berê me ne li her nakokiya û meşakila bê, em wek layengirê Encûmena Niştimaniya Kurdî, em wek layengirê PDKS, Partî Demokratî Kurdistanê Sûriya, em herdem amade bûn ji vê re û em nama me daye Frensa, me daye Tehaluf Duwelî, bi taybet me daye Amerîka, me gotiye heger bi serpiriştiya we bê, Em ji vê re hazir in. Ji qonaxa duyem, qonaxa ku avakirina welatekî, avakirina îdarekî li hundirê Rojavayê Kurdistana Sûrî de, Rojavayê Rojhilatê Firêt de. Heger Rojhilatê Firêt hacetê taqat û quderatê Kurdî ye ku em karibin tev de hazir bin li ser axa xwe û welatê xwe ava bikin. Baş e mamoste Ebdulkerîm îro. Dawîhatina DAIŞ'ê hate ragihandin. Ev xalên te behs kirin yek bi yek ji bo qonaxa piştî DAIŞ'ê. Heta çi radeyekê eger heye bikeve warê cebicehkirinê de û bibe rastiyek û tevaya aliyên kurdî hevdu bigirin û bi yek deng wê deverê ava bikin ango bi yek rêveberî. Belê, ez dibêjim berî wêne ema kurd teb'an behs kir yekrêziya kurdiyê çilo çêbê, lê damin ji vê yekrêziya kurdî re wê tehalif duwelî bê, Amerîka bê, wek me dengê wan kiriye. Heger Amerîka cad bê, em spasiya wê dikin, spasiya tehalif duwelî dikin, spasiya Amerîka dikin ku îro wa kî DAIŞ inha kir, heger ne bane firê wana bane, tehalif duwelî bana, rastî jî me kurda ew taqat û qudrat nebûn, Ne li Kurdistana Iraqê û ne li Kurdistana Sûrî ne pêşmerge û ne şervana. Ma ew qudrat û taqat nebûn ji ber şofîniya erebî û şofîniya tirkî û şofîniya farisî tev de jî bi DAIŞ re bi fikrê xwe yê muteterrif û bi unsurî dijî kurda bûn. Fe bi alîkariya Tehalif Duwelî rastî em gihandin vê qonaxa ku şer şerê va kesê hovane dawiya wa hat dawiya me xizmeta însaniyetê tev de kiriye em bêjin Ev kesê ku bîr û baweriyê wa bi demokratiyê heyî, bi medeniyetê heyî, bi hiqûqul însan heyî, bi taybet tehalif duwelî di deverê me de, ew karibin dextekî li kurda tev de bikin ku me bigihênin ser masa guftugoyê, masa ku di wî wextî de ne zalim û ne mezlûm hebe kurd tev de, bi şirîkê me yê vê deverê, mukewnatê me yê irqî û dînî, birayê me yê xiristiyan bê, birayê me yê Tirkoman bê, Şerkes bê, Kurdê me yê Êzîdî bê, Misilman bê, em tev de em karibin îdarekî di vê deverê de destê xwe bidine hevdu, bi alîkariya va dewletê bi xwedî hêz û quwet rewşa xwe pêk bên. Baş e mamoste Ebdulkerîm pirsek di vir de heye. Hevpeymaniya Navdewletî û Amerîka ev çenda te behs kir rêveberiyeke hevbeş û an fişarekê li Kurdan bikin û a bikine yek di stratîceta wê de heye û yan jî bi tenê ji bo ragihandinê behsa vê çendê tê kirin. Mamoste me rûniştina me ya buhara yanî li qaîda Amerîkî munaqeşa vê na gelekî bû. Yanî munaqeşa vê xala ha gelekî bû nû îdarekî nû bi çi rengî û ez dibêjim gotinê ku me me ji wa bihîstin di qaîda Amerîkî de hat ser wê erdê jî pêk hat. Yanî ew hatina William Robak wextê hate Qamişlo çûn partiya Aşûriya dîtin bi wextekî dirêj Pişt wê re çûn Partiya Pêşverûj dîtin, em wek Encûmena Niştimanî bi ti ciha dîtin, çi li Qaîda Amerîkî bê, çi li Kurdistana Iraqê bê û gelek deverê dî jî dîtine û taban terefê PYDê jî dîtine û û QSDê jî dîtine ke ino cediyet em bînin cediyet di vê biryara wa de heye ku karibin mesla ji berjewendiyê wa ye jî wê me ye jî em tev de li vê deverê aramîk çêbin ji ber ew aramiya li vê deverê dikeve xizmeta Vê guftûgoya ku çêdibe li Cinêfê li gor biryarê dewletî, heger mentiqa Cizîrê, Kurdistana Sûriyê aramî tê de hebe wê xizmet be ji dewletê mezin re ku li deverên dî jî aramî çêbe û hêdî hêdî bigihin qonaxa veguhêz, qonaxa ku destûrekî nû ji vî welatî re çêkin, mafê pêkhatê netewî, irqî, qewmî hemû tê de hebe. Em ji wê re, ev xizmet e ji wê ne re û ne maqûl e Amerîka û Tehalif Duwelî îro îdarekî di vê deverê de çêkin muxalif be ji destûreke welê dayîn re. Bi tekîd ev îdara ku çê bibê wê domnê ji destûra nû bê yanî wê ne muxalif bê jê re. Belê. Baş e Mamoste Ebdulkerîm dawîn pirs. Em karin bêjin ku pêşerojeke geş çaverêya navçeyên Kurdistanê li rojhilatê Çemê Feratê dike? Heger em Kurd weke çilo em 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 serê rimê bûn, di şerê DAIŞ de li Kurdistana Iraqê pêşmergê me li wê dê di serê rimê de bûn û li vê dê jî pêşmerge û şervan li Kobanê û çi niha di va menatiqê ya talî di cihê Baxozê de di hala eskerî de em Kurd di serê rimê de bûn. Di hala siyasî de lêvegerekî çêbê ji Kurdî re, Kurd yek rêz bin û yek hêz bin em dîsa Di serê rimê de bin di hala eskerî de ev bînin pêşerojekî xweşikê xweşik ji Kurda re taybet heye û ji xelkê deverê re tevayî hebe. Gelek spas ji bo Mamoste Ebdulkerîm Mihemed endamê Polîtbûreya Partiya Demokrata Kurdistana Sûriye ku li gel min bû. Gelek spas mamoste. Grûpa El Muntasir Billah ku li gundê Umer Ocaxî yê Efrînê dimîne berdewam kiryarên nemirovî li dijî Kurdên Efrînê encam didin. Bi taybetî kiryarên binçavkirina welatiyan û daxwaza gujmê pereyan û nedana qerzan. Grûpên çekdar yê ku li Efrîna Rojavayê Kurdistanê dimînin di binpêkirinan de berdewam in û li gundê Umer Oşaxê çendîn binpêkirinên cor be cor encam dana. Grûpa El Muntasir Billah ku li gundê Umer Oşaxê yê Efrîna Rojavayê Kurdistanê dimîna, berdewam kiryarên nemirovî li dijî Kurdên Efrînê encam dida. Û bi taybetî kiryarên bincavkirina welatiyan ku heta niha çaranivîsa wan nexuyaya û ew jî ev in, Mesûd Mecîd Kilkawî, Fîras Faîq Kilkawî, Îbêş Mihemed Miho, Ehmed Mihemed Miho, Mihemed Xelûsî Cehfer, Reşîd Sebrî Miho, Îdrîs Îbrahîm Nasan, Cenkîz Îbrahîm Nasan, Hisên Ehmed Kilkawî, Xoşnav Remzî Nasan û her wiha Ramadan Henîf Miho. Grûpa El-Muntasir Billah çendîn welatiyên Efrîna Rojavayê Kurdistanê di dema hefteya borî de xwestine ku serdana wan bikin û dema ku serdan kirine daxwaza pereyan li wan kirine, ew jî ev in. Ehmed Hesen Kilkawî 150,000 leyreyê Sûrî, Mihemed Hisên Cafer 150,000 leyreyê Sûrî, Ednan Mihemed Kilkawî 25,000 leyreyê Sûrî, Silêman Nasan Nasan 25,000 leyreyê Sûrî, Hisên Mihemed Mustefa 20,000 leyreyê Sûrî, Elî Hesen Hisên 50,000 leyreyê Sûrî tevî pîkabeke Kia, Behcet Emûrî Ehmed 50 teneke zeyt, Rêzan Behcet Ehmed 1500 dolarê Amerîkî, Mihemed Cemîl Kilkawî sê teneke zeyt, Zekeriya Îbrahîm Cafer 50,000 leyreyê Sûrî, Rêber Mihemed Ehmed kojmê pereyan diyar nekir. Rêber Ehmed Miho ew jî kojmê pereyan diyar nekir. Her wiha Nûrî Mihemed Miho ku ew jî kojmê pereyan diyar nekir. Yek ji kiryarên ku çekdarên grûpa El-Muntasir Billah encam dide, anîna kel û pelan bi qerz ji dukanên welatiyan. Li dawiyê de jî qerzê xwe nadin. Û ev jî navê xudanên wan dukanan e ku çekdarên grûpa El-Muntasir Billah qerzarê wan e. Cîgir Şikrî Cafer nêzîkî 700,000 leyreyê Sûrî, Mihemed Hemîd Kilkawî nêzîkî 400,000 leyreyê Sûrî, Lozan Rifat Kilkawî nêzîkî 500,000 leyreyê Sûrî. Her wiha Sebrî Reşîd Miho ku gojmeyê pereyan diyar nekiriye. Belê temaşevanê je ji bo ronahîxistineke bêhtir li ser dawîhatina DAIŞ'ê li Baxoz îro ku hate ragihandin ew navçe hate rizgarkirin ji DAIŞ'ê û rêxistina terorîstî ya DAIŞ'ê hate jinavbirin. Niha di rêya Skype ve şirovekarê siyasî Menal Hisko li gel min e. Mamoste Menal Dembaş îro qesede di kongreyekî rojnamevanî de rizgarkirina devera Baxoz ku dawîn Bejin bingeha DAIŞ'ê bû li Sûriyê ragihand û got ku rêxistina terorîstî ya DAIŞ'ê hate jinavbirin. Çi cudahî di navbera vê ragihandina em bêjin wê ragihandina serkeftinê bi ser DAIŞ de ya Reqayê dema ku rizgar kirin çi ferq û cudahî navbera her dukan de heye? Rêz û silav û cejna Newrozê hemî pîroz dikim Gelek spas mamosta. Bi taybetî Efrînê kelha berxwedanê ya ku bi rastî di vê Newrozê de milet date xuyakirin ku Kurd in û Kurdistanî ne û ji Kurdistanê parçe nabin. Ji bo bersiva te çi ferq û meydî di nav de heye pêşî gereka em piçikî vegerina di wê kîlometreyeke çarço de ka Bagoz Zêdeyî mehekê gotin ku me di wê dê de ew dawiya wa aniye û me dît ti hicûm nekete ser wê dê de heta ku şervanê em bêjin grûpa terorê DAIŞ'ê hemî ji wê derê derketin hemû hatine rizgarkirin û xilaskirin çi kesê ku gihane Tirkî çi kesê ku gihane Iraqê Avana bi xwe cihê berpirsekê ye divê gereke mirov carekê ji cara vê bersivê karibê wergirê Çima nehate bombebarankirin, çima nehate wêrankirin, çima DAIŞ li wê derê bi wî rengî, heta bi pîrekê DAIŞ ê ku ji wê derê derketin, me di gelek vîdyohata de dîtin, li ser fikr û ramanê xwe bûn û gotin em derketin bi qudreta îlah ji bo xatirê em karibin zar wê xwe careke dî Tirkiyê li ser vî mêjî perwerde bikin û careke dî vegerine nava şer. Çima mehekê berdewam kir bi rastî ev ji bo me bi xwe û di wê mehê de jî kê me ti kuştinê mezin nedîtin ya ji hemûyî pirsa ji hemûkî meztir jî kê kanîn ew êsîr ew keçikê kurdên êzîdî çi xortên kurda bin çi şervanên kurda bin ê ku destê va kesa de heram kesek nehate rizgarkirin lê DAIŞ hate rizgarkirin. Em vegerine pirsa te di Reqayê de em hemî dizanin di wê dêrê dema ku ew wêneyê mezin ê Ocalan hate hildan û bi wî rengî hate ragihandin, xelkê Reqayê piştî wêna çawa ew di nav xwe de qebûl nekirin û hêrîşî wa kirin û fikirê kurdayetî bi bi tewawetî qebûl nekirin. Di baweriyê min de îro di Baxos de wextê ku bi vî rengî elan kirin û sirûda Ay Reqîb dane xuyakirin ew bi xwe jî careke dîtir kê dixwazin Hêzên Sûriya Demokratî diriya YPG'ê re PYD'ê re dixwazin careke dî di vir de Kurda Kurda pê bixapênin ji bo xatirê rengekî Kurdî bidine meselê û em hemû zanin tiştekî Kurdayî tê de tune ye. Kurdewarî ew bû di Efrînê û Kobanê û Cezîrê de ye ne di Reqayê û Dêra Zorê. û di Minbicê û di deverê dîtirkê de ya. Heta em werin li ser wêna gelekî xwe li ser rawestên yan jî kê bersivê mezin ji bo wê wergirin. Di bîr û baweriyê min de ev tiştê ku îro hate gihandin, ragihandin di dema ku Efrîn salek di ser re derbas dibê hê di bin destê dagirkera de ya, awa jî xwest di vê derê rengekî kurdî bidiyê de di bi di derba li vê derê li kurda dixin. Rengek Baş e jî yê mamoste, ereb. mamoste Menel, mebest ji wî rengê kurdiyê ku tu behs dikê çi ye? Du tişta didê te xuyakirin. Dîtina min î ewil jê re ew e ê careke dîtir kê unsuriyeta şofîniyeta erebî li serê kurda xirab bikin ji aliyê ereba ve ev yek. Di do yê pkk, PYD bixwazê ilm bidê kurda ji ber ku îro gelekî di rewşeke aloz de ye, di rewşeke xirab de ye. Kesî ew qebûl nekir, çi devera rizgar kir jî kê kesê wê deverê bi xwe li serê wê rabûn. Dixwest ku sîgnalekê bidê miletê kurd bêjê ê bêvaya di bin ala Ayreqîb de bê çawa ji rizgarkirina Kurdistaneke serbixwe û yek hate umma dîmoqratî îro jî dixwazê milet bixapênê bi sirûda Ayreqîb di bîr û baweriyên de xapandina tiştekî zêde tê de tune ye ji ber ku heta weke vê gavê Pkk, PYD, YPK nevegayê rêza kurdayetiyê heta em sirûda Ayreqîb di wê de de bigihênin. Baş e, qonaxa piştî bi dawîhatina DAIŞ'ê ku îro hata ragihandin bi nirîna te wê bi çi rengî bê? PYD wê çawa karvedanê û helsûkeftê bike di vê qonaxê de eger heye siyaseta xwe biguhare û lêvegerekê peyda bike? Di destpêkê de ez gelek spasiya mamosta Ebdulkerîm dikim ji ber ku ewîna hinekî gelekî bi rastî xweş kir û got ku nû te dît hinek tiştê biçûçik û bi dixwest mixabin ew tiştê biçûçik fêm nekirin. Ew tiştê biçûçikî ku ew behs dike ew tiştê fikrê netewî ne ê xîlaf neqabêna me du terefa de ye. Terefekî kurdewarî xebatekê ji bo fikrekî netewî dike û terefekî dîtirkê di bin siha navê demokratiyetê de netewê kurd pûç dike. Di qonaxa di dû adet bîr û baweriyê min de, yanî ji ber ku wext me gelek cara aniye ziman, dema ku şer nemênê di nava Sûriyê de û Sûrî bikeve giftûgoyek siyasî de, ê cihê va pir zor bê, ji vê ca ev cihê pir zor ji ware ka gelo ê çil bedaila ji xwe re bigerin, ê çawa karibin li ser erdê bisekinin, ê xwe dine kîja terefî avayna divê di mêjiyê wa de bê, divê di hesabatê wa yê siyasî de bê, ji ber pir cara feşel anîna, ka feşela vê carê ê çawa karibin xwe jê rizgar bikin. Ger wê karibin qebûl bikin vegerine mala kurdî û bikevin bin sîwana kurdî de yan jî ê bimêne weke leşkerê çekdar di bin destê xelkê de. Eger bi girantiya hevpeymanan û Amerîka bê mamosta. Bêguman rewşa Sûriyê ji xwe qet bi destê ti kesî safî nabê heke ne bi destê dewletê wekî Amerîka û Rûsa wa nabê û Amerîka bi taybetî. Bes wextê ku Amerîka bibê te em bêjin damin yan jî gerentor di vê mesela hanê de, ew ê karibê şert û mercê xwe pêk bênê û qendîl ê tirê li pêşiya wê na tune bê ku karibê zêde êdî berdewam bikê ji ber ku hin bi hin çi ji aliyê levhatinê Tirka û Îranê re bê çi ji levhatinê Sûrî û Tirka re bê ez bawer im rewşa qendîlê hin bi hin zeîf dibê, rewşa PYDê hin bi hin zeîf dibê. Nesîhet ez li PYDê dikim ku li xwe vegerê, ji ber ku tu bixwazê nexwazê bi hezarê kes keç û xortê Kurda ê ku bi diriya wan re mixabin di deverê dî de hatine kuştin, gereke lêborînekê bixwazê, gerek lê vegerekê bike û di siyasetê de gerek siyasetê qebûl bike ke feşel anî vegerê mala Kurdî. Paşa Mamoste Menel îro Elham Ehmed di gotara xwe de got qonaxa duê wê şer li dijî em bêjin wan şaneyên veşartî wê werê kirin, piştî jinavbirina wan şaneyan şer li dijî fikrê DAIŞ'ê werê kirin. Weke wateya gotina wê ango çi didê xuyakirin ev gotin nayê wateyê ku bo demeke dirêj hîna wê bwarê leşkerî wê bikar bînin. Mixabin min fêm nekir Ilham Ehmed gelo ew unîversîtet û ew ew zanîngehê mezin vekirine ê di warê felsefî de, di warê dîro mêjî de ê bi çawa karibê fikrê şerê wa şano yan jî kê. Min bi destpêkê de anî ziman min got heger DAIŞ hat ewa bi xwe DAIŞ berdaye ewa bi xwe gotiye geh ji bo xatirê di eşîra geh gotiye felsefa Ocalan û yekîtiya bira û levbûrînê Di bin sihê wê sihê de ma ew berdana û îro di da ê got di Baxoz dawiya wê na me dît retlê bi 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 seda bi seda bi sêseda pêncseda li dûv hevdû ji wê derê derketin. Yanî tu ew jûr derxistin û tê careke dî wa perwerde bikê bi rastî ev cihê pêkenînê nisbetî bibhûre nisbetî xanim Îlham lê ew dixwazê bêjê inu hê jî kê şer heye ji ber wextê got şer hebê mana tu em hene em ê hazir bin hey ji me hebin em karin xidmeteke dî pêş de bikin lê fikrê DAIŞ Ew fikrê ku li ser ava bûye dehê sala jê re divê. Divê ew qûnax û ew bingeh ji rojhilatê bête hilandin, divê mafê feqîr û fuqera bête pêkanîn, divê heqê îsan û jiyanê bête pêkanîn heta dikaribê fikrekî wer ji holê rake. Ev fikrê got sîstema Sedam û Xumênî û Esed û Tirka de mezin bûya, tu bi şev û rojekê vî fikrî nikarê ji erdê hilênê. Ava xebateke zanîngihî, xebateke bîr û bîr û baweriyeke mezin tê çawa va îsana ji vî fikrê genî, ji vî fikrê xirab bişoyê. Avana ne karê Îlham Ehmed e, ev kar karekî pir mezin e. Baş e mamoste Menel, pirseke dî vir dihê, eger rewş bi vî rengî aloz e, qonaxa bê wê bi çi rengî bê, ev yek ya duê Amerîka berdewam dibêje ku li gel bi dawî hatina DAIŞ'ê ew ê ji Sûriyê vekişê û di dawînê helwesta wê ku venakişê wê hinek jimareyek çekdarên xwe di Sûriyê de bihêlê. Di vir de siyaseta Amerîka çi guhartin wê bi ser de bê di qonaxa nû de? Ez bi xwe tim û tim dibêjim yanî ez weke îsanekî Kurd min pir tadayî ji bin destê Amerîka xwariye lê ez ne li dijî Amerîka me. Amerîka dewleteke berjewendiya ye û Amerîka ji boî berjewendiyê xwe li Kurd û Ereb û Farisa namêzêne yan li DAIŞ yan jî kê li kesê Îslamî yan kesê dîtirkê tim û tim mêzêne çawa yê berjewendiyê wê tê de pêk ên û ev ji piştî salê heştêyî ji Efxanistan û ji Iraqê û ji Îranê û Somalê û heva devera seyekî berjewendiyê Amerîkî hin hino dimeşin. Çiqa îsan têne kuştin, çiqa talanbûn çêdibe, avane hemî ne di hesaba tê de. Hesabê wê dûvdirêj ê çawa dest li ser deverê dêne û çawa ê deverê karibê bêhtir kontrol bike. Ew ji alîkî ve, Îsraîl ji alîkî ve û berjewendiyê hinek kêm zêde Ewropa û Rûsya tê de. Ji ber vê Amerîka çiqasî Trump bêje ya nebêje xwe nakişênê. Ew mesela mana eskerî gelek jê re ne giring e, sed esker li vir e, 200 li vir e ji ber ku şerê bê şerê teknîkî ye, şerê rakêta ye, şerê Balafira li ezmana ye. Wextê ku bixwazin dest li ser deverekê bi eskerî dên pir erzan e ji wan re bi sahlîtî karin dên. Lê ew difikirin çawa bi siyasiyê dest li ser dênin ji bo berjewendiyê xwe yê dûvdirêj di wê dê de karibin pêk bênin û Amerîka di plana wê de ez bi xwe gelek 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 dibînim û ê Kurd beşekî mezin ji plana Amerîkî bê û ev ê bête sebebek ku ji Kurdan re rewşeke pir baş û durist di Rojhilatê de ava bibe. Gelek spas ji bo şirovekarê siyasî Menal Hisko ku di rêya Skype li gel min bû. Gelek spas mamoste. Li navçeya Girê Spî ya bi ser devera Koçeran ya gundewarê Dêrkê rêxistina Partiya Demokrata Kurdistan Sûriye cejna Newrozê vejand. Merasîmên cejna Newrozê bi gotin û stran û helbest û dîlanên filiklorî hatin birêvebirin. Li bajarê Laziqiyê hejmarek xwendekarên Kurd cejna Newrozê vejandin bi beşdariyeke berfereh ji xwendekarên Kurd ji keç û xortan yên Zanîngeha Tişrînê li bajarê Laziqiyê agirê Newrozê li Zanîngeha Tişrîn bi vêxistina mûman bi rê ve birin. Her wiha di 21 Adarê de jî cejna Newrozê ji aliyê heman xwendekaran ve bi dîlan û stranên Kurdî li yarîgeha El Welîd hate vejandin. Piştî ku şer û pevçûn navbera çekdarên PKK û artêşa Iraqê de li devera Sinûnê ser bi Şingalê ve dirust bû, artêşa Iraqê hêzeke mezin şande navçeyê. Li gorî ku Kurdistan Li gorî ku hate belavkirin, hikûmeta Iraqê hêzeke mezin şandiye navçeya Sinûnê û mebest ji şandina hêz kontrolkirina navçeyê û dergehê sinûrî yê Umdebane. ku dikevite navbera Iraq û Sûriye de. Herweha jêderan dane xuya kirin ku ew hêza Iraqî ya hatî navçeyê dibêje ku êdî rê nadine çekdarên YPŞ deselatdariya wê navçeyê bikin û artêşa Iraqê wê xalên sinûrî navbera Sûriye û Iraqê de kontrol bikin. Donald Trump, Serokê Amerîka di twîtekê de ragihand, Piştî derbasbûna 52 salan bi ser kontrolkirina Îsraîlê ji Colan re dem hatiye ku Amerîka dan pêdanê bi serweriya Îsraîlê bike û Brîtanya dibêje Colan xaka Sûriyê ye û ji aliyê Îsraîl ve hatiye dagîrkirin. Serokê Amerîka di nûtirîn helwêst de got ku dem hatiye Amerîka danpêdanê bi serweriya Îsraîlê bi ser Colana Sûriyê de bike û Brîtanya tekeziyê li ser Sûrîbûna Colanê dike. Donald Trump Serokê Amerîka di twîtekê de ragihand, Piştî derbasbûna 52 salan bi ser kontrolkirina Îsraîlê ji Colan re, dem hatiye ku Amerîka danpêdanê bi serweriya Îsraîlê bike. Herwiha Trump got pêwîst e bilindahiyên Colan bibine beşek ji Îsraîl ji ber navçeyeke girîng a stratejîya ji bo parastina asayîşa Îsraîlê. Her di vê derbarê de Wezareta Derve ya Brîtanya di daxuyaniyekê de ragihand ku hîna Brîtanya Colan weke parçek ji Sûriyê dibîne û ji aliyê Îsraîlê ve hatiye dagîrkirin. Herwiha Wezareta Derve ya Brîtanya di daxuyaniya xwe de tekez kir ku nabe bi zebra hêz xaka welatekî din were binavkirin, ji ber li gorî yasayên navdewletî ev kar qedexe kiriye û ji aliyê xwe ve Encûmanê Mafê Mirovan yê ser bi Netewên Yekgirtî ve derbarê dawîn helwêsta Donald Trump Serokê Amerîka ku tê de gotiye dem hatiye Amerîka danpêdanê bi serweriya Îsraîl bi ser Colanê bike biryarek derkir û tê de got ku Colan xaka Sûriyê ye û nabe bi zebra hêz bibe xaka Îsraîlê û di dema niha de Colan ji aliyê Îsraîl ve hatiye dagîrkirin. Wek îro beriya 17 salan helbestvanê navdar yê Rojavayê Kurdistanê Seydayê Tîrêj koça xwe ya dawî kir. Tîrêj weke helbestvanekî klasîk dihate naskirin û helbestên wî ji aliyê gelek hunermend û komên folklorî ve hatine strandin. Bilbilê dilşadî hela wer bike fîxan, derdê me giran e ey bira birîna me kûr e. Ey bilbilê dilşadî hela wer bike fîxan, derdê me giran e ey bira birîna me kûr e. Xwediyê van gotinan ango vê parçe helbestê pencemora xwe di rûpelên wêjeya Kurdî de bi cih kir û tevlî asta helbestvanên herî bi navûdeng li Rojavayê Kurdistanê bû. Mela Nayîfê Hiso ango Seydayê Tîrêj weke dihat naskirin, di sala 1923an li gundê Necmok yê gundewarê bajarê Qamişlo yê Rojavayê Kurdistanê ji dayik bû. Li gundê Sêmetkê Newaf yê gundewarê Amûdê fêrî Qur'ana pîroz, waneyên şerîe, ol û mijarên girêdayî bi ola Îslamî ve bû. Di sala 1938an de tevlî komeleya Xwîbûn bû. Piştî demekê ji wê endamtiyê Seydayê Tîrêj dest bi nivîsandina helbestê kir. Di helbestên Seydayê Tîrêj de şêwe û gotin û bandora helbestvanên mezin yên Kurdan diyar dikirin. Mîna Ehmedê Xanê, Melayê Cizerî, Nalî, Feqiyê Teyran û Pîremêrd. Ji bilî bandora wêjeya Kurdî ya kevin, Seydayê Tîrêj, hevdemî û hevrêtiya rewşenbîrî û wêjeyî li gel Mîr Celadet Bedirxan, Seydayê Cegerxûn, Mîr Kamîran, Doktor Nuredîn Zaza, Reşîdê Kurd û gelek ronakbîr û siyasetmedarên din yên Kurd dikir. Di 27 Adara 2001an li ser daxwaza Revenda Kurdî seredana Almanyayê kir û beşdarî hejmarek çalakiyên hunerî û rewşenbîrî bû û piştî nêzîkî mehekê vegeriya Rojavayê Kurdistanê. Seydayê Tîrêj yek ji helbestvanên şêweyê klasîka Kurdî li Rojavayê Kurdistanê dihat naskirin. Seydayê Tîrêj di helbestên xwe de siruşta Kurdistanê, Newroz, şoreşgîrî û helbest li ser Kurdistanê tanîn ziman. Herwiha li ser pêşmerge ku xwe didît yek ji pêşmergeyên nemir Mela Mistefayê Barzanî. Parêzkim welat, xwîna narincî birêjim merdê peywanî te ma. Dest li ser darê tifingim çov ji erdê nabirim, pasîfan û leşkerê armanc û nîşanê te ma. Gotin û helbestên Seydayê Tîrêj ji aliyê gelek hunermend û komên folklorî ve dihatin sirandin, mîna Seîd Gabarî, Şivan Perwer, Mihemed Şêxo, Remedan Omerî, Koma Orkêş, Koma Kawa, Koma Narîn, Koma Xelat, Koma Şoreş, Koma Serxwebûn, her wiha bi dehên hunermend û komên din jî. Di êvara 23 Adara 2002an de Seydayê Tîrêj 77 sal ji jiyana xwe pêçandin û koça xwe ya dawiyê kir. Di roja 25 heman mehê de di merasîmên gurs de ku bi hezaran tê de beşdar bûn, Seydayê Tîrêj li gundê Girkeftar yê bajarê Hesekê bi xakî hat spartin. Ji berhemên Seydayê Tîrêj, Dîwana Xelat, Zozan, Cûdî, her wiha serpêhatiyên Kurdan û danheva agahiyan li ser folklorê Kurdî. Kilîşê min ez ê barkim ji dinyê, li wara tê bimînî reng û nîşan. Xwezî min zaniba jaro di pey min, gelo ma te çi hal e ey perîşan. Bi dilsozî milet wê li te binêre, weya xwe tê bimînî bê. Berê bi dawîhatinê dubare ser nûçe. Şandek ji Desteya Danûstandkara Sûriye bi şandeyê navdewletî ji bo Sûriye Geir Pederson re civiya. Emmanuel Macron Serokê Fransa dibêje berdewam Fransa wê bi parastina ewlehiya gelê Kurd li Sûriye û Iraqê pabend bê. Grûpên çekdar yên li Efrînê dimînin di kiryarên nemirovî de berdewam in û herî dawî jî Grûpa El Muntasir Billah li navçeya Bilbilê çendîn kiryarên nemirovî encam dan. Donald Trump Serokê Amerîka ragihand ku dem hatiye Amerîka danpêdanê bi serweriya Îsraîlê bi ser Colanê de bike. Her şad û bextewar bin.